Do derketin pirtuqal do derket bi rastî li ev jî têrka xwe ye. Mîsî ye, lamîn e, tê. Vay Seydayê Trump ew ji xwe serokê em ji xwe diya penabera ye. Hevalên hêja eva ku hûn pişt min dibînin eva yek ji navendtirîn Muzîxaneyên yan cihê li Berlînê yê ne tenê li Berlînê lê li seranserî Elmanya tev dî. Ev muzîxaneya han jî dibêjin Madame Tussauds. Ev şaxê wê, fir'ê wê li her derê heye li seranserên cîhanê. Ana min tîket ji do di qut kiriye, min tîket ji do di biriye. Ez ê herim ana hundirê wê ji ber hinkî erzantir bi 22 euro yê. Heger tu îro di wexta wê de bi bi 29 euro yê. Di bêtirî 100 Peykerên ji mûmê hundirê wê de nin. Li benda me bin ana ez dekim hundir de hûn ê bibînin bê ka çawa ne, kî kesayetiyê ku tê de ne, şexsiyatê ku tê de ne kî nin. Ka em bi hev zûr bibînin hela ka bê kî tê de yê. Destpêka wê derbaskirin ji vir de yê. Ji vayê ji virê dest pê dike. Ev jî Charlie Chaplin e. Ji xwe hûn giş nas dikin. Hûn giş wî nas dikin hinkî bidin ber dilê wî piçekî ro bêzar e jî nizam çi mersela wî yî xemgîn e. Berhalî lîstikvanê herî navdar di cîhanê de di alemê de. Ê gotinê bi kenê yanî bi zavê xwe bi herekê xwe kenê xelkê tanî û wan xemgîn jî dikir. Ji xwe ev jî Winston Churchill e, serokwezîrê ê serokwezîrê Brîtanî bû û ew yek ji kesên ê bi herî bi tund û bi eşkî li dijî em bêjin rejîma Naziya sekinî û şerê wê kir. Ema ew nas dikin bê kî ne. Xwe diya penabera yî û nas dikin Mama Merkel e. Ev jî golarê Elmanî bû. Helbet hûn dikarin destê xwe bidin wan ji ber yanî rê heye an jî derfet heye hûn destê xwe bidin wan yanî hûn wêna gel wan bigirin hûn nêzîkî wan bibin. An em hatin vî qatê jor jî. Ev jî qatê jor e. Hinek cil in. Em bêjin çekên kesin belkî modelê kevn in ya ê navdaran in. Li va nav li vir danînin. Ha Justin Bieber. Her yek jî em bêjin cilî wî li vê dekê danînin. Heidi Klum. Ber halî ev jî wek min gotinek cilê wan in. Heval nêja ji xwe ev jî muzîsyenê herî navdar di cîhanê de Ludwig van Beethoven e. Fay ji xwe hinek noter vir danînin. Ev jî piyanok li vir danînin. Me berî çend salan ez çûm muzîxaneya wî a li Bonê jî me raportek kuro çêkiribû. Ev jî ji xwe wî nas dikin William Shakespeare e. Em bêjin mîrê wêjeya îngilîzî ye. Ev jî tiştekî wilo xweşik li vir çêkirine. Ez bi bedew agirek vir çêkirine. Ev jî bax e. Ev jî muzîsyenekî cîhanî navdar e bax. Ji wan re ketine beşê muzîkê dest bawer dikim. Va evê han jî ev ne çîko yê ew ê bavê felsefê yê. Navî çi bû ew ji bîra min çû. Eh vay Simon Freud e. Ev e binava wan jî danî bavê em bêjin analîzekirina felsefa modern. Ev jî ji xwe bavê fîzyayê yê Einstein. Ba me wênê xwe jî pê girt. Albert Einstein feylesûfê herî navdar ê di matematîkê de û xwedanê nerîna yan jî teoriya a nisbî. Baba Muslim. Vay tembûra wî jî li vir danînin. Ew jî valvêdekê peykerî danîn, peykerî çêkirin wek me got ji mûmê ye. Ne mûm e, lek in. Ev jî vayî camêrayên zakî ye bi rastî. Va xuyayî vîya ji guzilka wî xuyayekî feylesûf e. Ez ya nizam kî ye. Navî kal ku ti zanyarî ser dine nivîsandin berê vayê. Bertolt Brecht. Ev ê han bine çi tiştekî xweş gelkî nivîsandî dibê vêya kêmft kan felîxin dibê kî şer bike. Yanî dibi ku bişkêne yanî bi ser nekeve lê ku vêya nişt kêmft halçon feloxin dibe ê ku şer neke ji berê di bi ser neket. Yani divê yani divê çensekê bidixwine wateya wê divê çensekê bidixwe û şer bike ti hewldanekê bike. Xweş e kêfa min jê re hat. Wir machen eine Foto von euch in der Mitte zusammen. Ev jî mûdîtî li ku de kên zanayê bîra min. Ew keçikê dixwest wêne ji me re bigire li vê dekê. Helbet ew jî perê xwe bi yanî berê me kiriyayê 22 euro dayîn. Xwe wek me gote vana vî rengî wêneya digirin. Xwe wilo dikin û di wir dû derdikevin. Ev jî xwediya a ku fistanê wî li ber ba dire. Hûn ji xwe yê giş wê nas dikin. Ew jî lîstikvanekî Amerîkî gelekî navdar bû. Navê wê çi bû? Navê wê ji bîra min çûye. Marî Tosot. Marî Tosot ji xwe ev xwedana a ku vê ramana an vê fikra a ku Çilo peykera bi mûmê çêke. Ew bi xwe Ferensî destpêkê ji Ferensa dest pê kir bi tiştekî biçûk, sivik. Di salên em bêjin 1800 û tiştekî ez bawer dikim û paş re navê wê derket û dest pê kir ev pêkerana saz kirin û çêkirin. Ji xwe vayê ev ya ew e. Madame Tosoy navê wê Ferensî ye. Û vê ramana han em bêjin ji Ferensa de dest pê kir û li seranserê cîhanê ev şaxana fir'ê wê li her derê heyî ji xwe Berlîn jî yek ji wan e. Ez ê wilo wênekî pêr jî bigirim. Ev ez jî min got qey birayê ya bine wek birayê. Hevalên hêja ji xwe va ana ev jî beşê sportê yî ja. Mixabin ala Kurdistanê di nav tune yî. Xêr em ê rojekê wê jî bibîn nav van ala de. Gew ji têkevin matçê de û cama cîhanê di kasa cîhanê alemê de. Va vana jî hinekî dilîzin. Ji xwe re dilîzin. Ev ji xwe lîstikvanê ê Elmanî heyana jî dilîze. Evana hinkî ê modern in, ê navdar in. Ev jî Mîsî Mîsî ev jî Mîsî ye. Ji xwe ew jî Lamîn e. Têlê wî Têlê devê me wek hev in. Vana ji xwe re bi ew ê dilîzin, piçîka dilîzin. Ev jî li wek lîstokekê danîn li vê dekê. Hûn dibînî wek lîstokekê ye. Aha. Her du jî van in. Ronaldoyî. Ev jî Papeyî ne. Ronaldo bi xêr hatiye. Ronaldo mixabin do derketin Portugal do derket bi rastî li gel Îspanya lîstin. Mixabin Ronaldo ya mixabin hûn derketin bibûrîn. Te dixwest vê camê bistîne lê te nesend ji ber ev lîska tê dawî bû gorî te got ez bawer dikim. Ji xwe ev jî Mbappeyî ev ya xezeb biya. Lîstikvanê Ferensî ye. Ev jî têrka xwe ye. I want to do like that, yeah. Okay. Li vê dekê jî tiştan çê dikin wek em bêjin ev destê ê bi cebsînê çê dikin ne yek destê xwe nav dihêle û li wê dekê ana mêrik wa destê xwe xistî nav vê ava hand wê destê xwe bi cebsînê çêke. Destê wî pêşî xist nava vê de hinekî ca ana jêr merhem dike. Wê ca wek em bêjin ew jî peykerekî wek cebsînê jê çê dibe. Min destî çend cara dixin nav vê avê de heya xwe lê digire ew mûmaya. Dixist nav ava din dîca. Destî lê eşq bû ew mûmaya. Avê lê dike. Xwe jê berda wek lepikekî xwe çawa jê berdide. Helbet çêkirina vêya ê ku destê xwe çêke bi 15 eurayê dest tenê du dest bi 23 yê di cana di do tên destê xwe dixin hev di û çêdikin û eger tu renga jî bixwaze reng jî jê henin dikare rengekî rengê ku tu bixwaze. Xwe va ev jî her wisa yê berdewam e heya digihê vê dekê. Ev jî beşê em bêjin ev yekî navdar e di warê bizişkî de, di warê textoriyê û nexweşiyê de. Ev jî dilîzin, ev ya ji ber li vê dekê lîstok danîn, ji ber ev han pêşkêşvanekî Elmanî ye, programê wî nî ê pêşkêşkirinê hene ne, yanî gelekî navdar e di programê xwe de. Û vana jî dilîzin. Ev jî seydayê berêz e lîstikvanê hindî ji xwe wî nas dikin hewayê wê nî jî pişt wî ye. Ev wek barekê li vê dekê nizam ji baraya bi rayê ya wilo tenê na bi rayê bes wekû wilo wekû dîzayn çêkirine. Berlin Fashion Week ev jî dîzaynerê wan in ku musemimê wan in navdar in li vê dekê xuyayê. Ev mekîne jî hûn dizanin ne yanî got yorekê birdê ye û tê 5 senta ji têxê ye wê yek ji vana şe derkevin bi yorekê ye. Ev jî beşê siyasetmedara ye. Vayê Kanslê me yê Elmanya ê berê. Ev jî Helmut Kohl e. Seydayê Trump. Çawa yî bira? Hal îşê te baş e? Obama jî vayî. Obama ew ji xwe serokê Amerîkayê carekê bû. Çawa ku wan çêdikin, forma porê wan çilo çêdikin va bi vî awayî. Ev jî destê wan in. Michael Jackson. Ev jî Michael Jackson e. Taylor Swift ev ahan. Lîstikvanê Amerîkî ji xwe wî nas dikin. Ji xwe vayê jî DiCaprio jî va her ew jî peykerekî li vir jî heye. Willkommen. Bi her halî hevalên hêja me xwest hûn bibînin. Ev vana nizam kî nin. Cara ez navê wan hinkî şaş jî dibêjim li min negirin. Ev jî Will Smith e. Ji xwe vayê Seyda jî vayê lîstikvanê Amerîkî ev jî Will Smith wî nas dikin. Camêr ji xwe vay guher jî nade me hûn dibînin. Xatirê te ji me re ne valayê camêr. Ji xwe vayê gula Amerîka jî vayê Angelina Jolie ev ji dayika mirovatiyê yê û însaniyetê yê. Angelina Jolie gelek xizmeta mirovatiyê kiriye. Ev jî Adele hûn nas dikin. Ew jî lîstikvana em bêjin stranbêja Amerîkî ye. Ev jî birader Brad Pitt e. Ev ya nizam kî ye. Ji xwe viya jî navî nayê bîra min bes gelekî navdar e. Ev jî lîstikvanekî Amerîkî ye. Hûn zan bê kî navî wî bêjin binivîsînin. Belê heval ye. Ji hevayê wek hûn dibînin em li vê muzîxaneya peykerên ji mûmê nin. Ev dawiya wê yê dûmayîka wê yê. Ev jî yekî muzîkjen e. Wa ji xwe wê dike. Wa dîlan jî dike. Vay xalê Marx jî vayê. Ev jî Karl Marx e, bavê şuiyetê ye, Marksiyetê ye. Ups, dünya dundar de. Ev jî telefonê berê ne, staylê berê telefona kolebê wan wilo bû. Xwe muzîk jî xwe giran dike. Sanki daş. Ev jî cê dîlanê ye, têke bundirê wî. Kes nakine derve û deng jî nare. Tu ji xwe pişkî dîlan bike. Telîfonê jî ya hûn bînin. Xwe dengê wî derve nayê ne erebe girtin deng tune ye. Michael Jackson tê de ye. Ev jî şê tiştê xwe çêkirine. Dikeve hêlanê de. Min dibînî ke çi ketiye bê çawa dike. Kamera pêr dileve. Ez jî carkê çêkim. Em jî tê de ne. Xwe van ez ketim hêlanê de. Min xwest ku hûn bibînin bê sîstema yê çawa ye. Çênab helbet xur jî bike. Bes wilo bi rengekî çêkirin me kamet hundirê wê de tê deqeyî me re li wê dekê ye. Rastî xweş e. Bidekê wextê ku ber cihê derkeve pirsekê dibe kîjan star yan yekî navdar dixwaze wî bibîne. Me ev nav danî. Ez ê navê dua deynim Denîz. Denîz Undav. Mistefa Berzanî ewî jî şoreş kir wek van siyasetmedarê din ji bo 40-50 milyon Kurd ne hindik e. Wilo em hatin dawiya vê vloka han jî ji Berlînê ji vê pêşingeha han yan jî em bêjin ji vê muzîkxaneya a peykerên ji mûma ku hatin çêkirin. Ji xwe em di wê de kêrketêne û derketina wê jî di vê de kêm derketin. Ez hêvîdar im ku ev vloka han ne dirêj be û bi dilê we be. Ji pêşiya Madam Toso heyanî vlokek din, heyanî ciyekî din. Weke sib dibêjim ger li me dîtin we hûn ji bîr nekin like bikin, comment bikin û me bişopînin. Bimîn di xweşiyê de.